Ka çawa asayîşa neteweyî êk ji girîngtirîn xal e bo dirustkirina welatan bi serbixweyî, bi parastî. Awisan seredavên wan giringtir in heta ku ev asayîşa neteweyî bihête dirustkirin. Seredava asayîşa neteweyî jî rewşa ewlehiyê ye. Bo sekterên cuda piştî asayîşa neteweyî asayîşa xwarinê li vî welatî pêdivî ye. Ev niha seredava asayîşa xwarinê ye ku li serê lîsta asayîşa xwarinê genim têt. Eger em bikaribin vî berhemî ji erdê Kurdistanê ku dihête berhemînan biparêzin, wê demê me seredava dirûstkirina asayîşa xwarinê li vî welatî girte dest. Em dikarin pariyê jiyana xwe girêntî bikin di nava vê axê de û êdî ji destê derdorên xwe bînin der. Li vî welatî her sal werzê dirîna genimî bo cûtyaran, bo xwediyên berhemînana genimî kêşeyên mezin dirûst dibin ji ber ku pariyê wan yê di destê Bexda de. Boçî her sal kêşe dirûst dibin û ev kêşe li ser çi ne? Ev sala dê çawa bît? Hevkêşa xwe li ser asayîşa xwarinê ku li serê lîsta wê genim dihêt di werzê wê de em ê vekin. Li dawiyê encam û baştirîn çareseriyan bi gotinê şareza bisporan jî em ê ji hewa re ragihînin. Digel me û vê bernamê abor berdewam bimînin. Xêr bin bo bernamê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Ji Hewlêra paytext stafê abûr me qesta zeviyên Başûrê Kurdistanê kirin bi taybet wan erdên ku genim lê dihête çandin. Ji ber ku werzê dirîna genimî ew li wir em dikarin bi hîratî biçine nava kêşeyên berdem dirûstkirina dahatê genimî li Başûrê Kurdistanê. Beriya ku em pirsa xwe bi meydaniyane şîkar bikin, pirsyarê ji xwediyên kêşeyê û berpirsên kêşeyê bikin, me dixwast bizanin erê boçî genim bi pêkhatên xwe ve li serê lîsta asayîşa xwarinê li piraniya welatên cîhanê dihête hejmartin, girîngiya wî di çi de ye? Genim ne tenê li Kurdistanê gelek cihê dinyayê bi lîsta êkê dihêt ji kerestên xwarinê ji ber ku 50 ji sadê ji kerestê dixwarinê yê di serekî pitir girêdayîne genimî ve. Munazameka wekî FAO tekîdê ser hindê dikit ku divêtin heta sala 2050 yê 750 Cara pitir tu bi şey genimî berhemkêş eva nûke em tê de hey. Mexseda wan vêrê ew e genim berhemeke ne tu bi rêka me'melê an tu bi rêka tiştekî tu piştrastî te tewequa sed sedê ya hey ku ev berheme dihêt. Ji ber ku genim girêdaye bi barê. Tebîetê ve yanî ka sala hey hişkatî dihê sala hey berhemê genimî baş e sala hey êşê teyn derdikevin genim çênabîtin yanî berhemeke metirsîdar e di eynî dem de xêr e di eynî dem de metirsîdar e jî di 20 salekê hişkatî çêbîtin bo nimûne salekê li Emrîka Şimalî li sala 2012 hişkatî peyda bû tesîrê li berhemê genimî kir berhemê genimî bi rejeka hind zêde kêm bû. Ew muhtac bûn êdî berhemê genimî ji derve bînin. Ne tenê ev ê tesîrê li berhemê genimî kir, belkî tesîrê li gelek rexên dî kirin. Bo nimûne gelek ew pîş û ew da ew ê ku di maç ber genimî dihat bikarînan bo xudankirina ajala. Bo sebebê hindê gelek muhtac bûn ewan ajala ser bibirin wê sarê têra xwarinê ji tirsa ku dê mirin. Se'ra goştî jî kêm bû, mana wê ew e tesîrê li gelek ciha kir. Ji ber hindê ya girîng e Tu berhemekê wekî berhemê genimî, stratejiyeka baş hebît, planeka baş hebîtin. Yanî li destpêka salê vê tu bizanî welat mihtacî çend genimî ye. Tu li dîf wê stratejiyê, tu li dîf wê planî tu cotyarê agehdar key ku dê ev sale çend şêt berhemê genimî biket. Em gehiştin nava zeviyek ji zeviyên Başûrê Kurdistanê ku karê dirîna genimî di nav de hatibû temamkirin. Li wir li derdoran me li cotyaran geriya heta ku ji nêzîk em bizanin. Ka kêşe û gileyên wan ji çi ne û kê berpirs dibînin? Beriya ku em biçin kêşeyên wan wergirin, hemberiya genimî di nêvbera sala 2013 2014 li ser astê Herêma Kurdistanê bi vî awayî bû. Li bajarê Hewlêrê bû sala 2013 an 210886 an berhemê genimî bûn. Bû sala 2014 an ev hejmare bilind bû. Bû 284495 tannên genimî. Ev hejmara ku zêdebûyî gehişt 73608 tannên genimî bi rêjeya 15 ji sedê tenê di bajarê Hewlêrê de hatiye tomarkirin. Li bajarê Silêmaniyê asta berhemînana genimî li sala 2013 an digehe 140343 tannan. Ku di sala 2014 an de ev aste bilindtir lê hatiye bo 219054 tannên genimî. Anku cudahî di nêvbera her du hejmaran salan de 78710 tannên genimî bûn. Bi rêjeya 22 ji sedê asta berhemînana genimî li bajarê Silêmaniyê di nêvbera 2013 bo 2014 zêde bûye. Li bajarê Duhokê ku bi rûberê xwe yê erdî ve ji her du bajarên din biçîktir e, lê berhemînana genimî ji ber ku erdê çandina genimî li wir zêdetir e ji her du bajaran zêdetir dihête ber çav. Bo sala 2013 li Duhokê 212191 tannên genimî hatine berhemînan. Bo sala 2014 an ev hejmare hêjan bilindtir lê hat. Gehişt 238855 tannên genimî. Anku cudahiya di nêvbera her du salan de 26664 tan bûn. Bi rêjeya şeş ji sedê berhemînana genimî li bajarê Duhokê zêde bûye. Niha ev pirsyar e, bi sercemê giştî li Başûrê Kurdistanê di nêvbera 2013 û 2014 an de Asta berhemînana genimî berifkî ve çûye. Bi rêjeya giştî li 2013 an anku li her sê parêzgehên Başûrê Kurdistanê 563422 tannên genimî hatine berhemînan. Li sala 2014 an hejmara wê û rêjeya wê bilindtir lê hatiye, gehiştiye 742404 tannan. Anku cudahî di nêvbera her du hejmaran de li ser astê Herêma Kurdistanê 178982 tannên genimî hemberiya du salan zêde bûne, bi rêjeya 14 ji sedê. Taze em ê bipirsin, boçî li sala 2014 an heta 2017 an ne parê genimê cotyaran hat, ne cotyar ji vî kawdanî û rewşê dirazîne, kî berpirs e û ew kê dibînin sûcbar? Xwedê tiştê ewil bi nisbetî hikûmeta Herêma Kurdistanê û nisbetî cotyarê çi zeraet me nîne. Çi zerae me nînin, me çi wezîrê zeraî nînin. Harîkariya felahekê tiştekî şîr'î bikit, tiştekî heqî bikit, tiştekî bê mexdûrî bikit em mexdûr nebin. Ewil em pisyarê ji gazindê ji wezîrê zeraê xwe eve şolî wî ye, ew ne qaîdekî eskerî ye bo me biçite senger e, ew qaîdekî daxilî ye şolê cotyarê bikit. Şolê cotyarê çi tişt e? Belê ev sala û par û pêrar û eve çend sala yanê dê parê cotyarê êt te dîtiye hikûmetek ew îqlîmek ew dewletek 100 melyon te li wî rê 12 melyon te te sedê 12 bo te ye. Ez çi bikim? 100 melyona gotê 12 hatiye dê 12 dime te. Ez not melyon dê li kî ve dê kengî dite min? Eve çar sal e. 2014 sedê 12 ve Berî deh roja me yê wergirtî. Sedê 50 mabû bi qista dite ma. Felah neşê di vê miqametê bikete bi qista û salê deha û salê bîsta û salê seha. Felah neşê dê keve. Yanî ev sala me qetan de me hemû ji cotyarê de me ev sala hemû xwe sehatin û baran ewil nehatin û pela nekevt. Bira hikûmeta Bexda û hikûmeta me başqe ye. Walla hikûmeta Bexda te berê xwe dê vê gavê nîne Cizîrê hemî dûrî û hemî pa gelmê wê kerrî û xirê jî parê wê teyê dayê. Pa bo şîrê êrî me nate me. Ha ev ev li mîsir ça xir Cizîrê xir dûrî û xir parê wê jî dayê. Pa bo şîrê me nate me. Hikûmeta Bexda hikûmeta Bexda ma mo ava serê me gelme diket. Walla. Xwe ne pile hêviya hikûmeta Bexda ve. Heke ez hêviya hikûmeta Bexda bim, wallahî piyekî me cot. Ew divêt hemî mişkîle bikevine nav cihê Kurda da, da bite fewda û mişkîle û ew çêbin. Hindî Xwedê ji me bîntin em mişkîle nakin. Çimkî me gelek ev çavê xwe dîtî, me gelek rezîle dîtî. Berhemê par gelek baştir bî şê pêrar jî. Bes ev sal e yanî hesab ke eve 150 donem in. Me par yanî nêzîkî not tana jî hat. Ev sal e 40 donem jî jê nehatîne. 40 tan? Eh 40 tan. Gel hikûmetê hîn çawa ne? Wala gel hikûmetê hikûmet ma hikûmet wekî hinde hinde cotyarê me heta parê 2014 newergirtiye, yê 15 newergirtiye, yê 16 newergirtiye. Yanî yê şazdeh teqrîben 38 nîvî me me yê wergirtî. Yê pazdeh geleyê ma. Yê çardeh teqrîben rubekê ma. Eke eke mirov berhemê xwe bibit û pareyê newergirt yanî ma hikûmet yanî ne hende harîkar e. Ew nisbetî saylo jî saylo ek sayloya me wê gavê here bibîne teqrîben 700 seyare yê li Sirayê. 700 seyare. Yanî heke sayloyeke li feydî li Batêlê heba da yanî barê me xelkê Sêmêlê da sivik bi. Xwesta cotyaran çi ye? Ji ber ku bi gotinên wan bo her rojekê eger genimê wan di nava barhelgiran de li ber deriyê sayloyan gîro bibe zerareke mezin dikin û eger rewş bi vî awayî be û berdewam be bo salên bêt ew ê bikaribin destan ji cot û karê xwe bernedin yan ew ê bi hemû şiyanên xwe bêzar bin û destan berdin. Cotyar û ayîndeyê cotkirinî û berhemînana genimî ji zar devê wan eger rewşa welatî di destê biryarên rejêmên Bexda de bi vî awayî her berdewam be wê çi bi ser were. Gedmê me wê li sirayê de seyara da û seyara ji êk û du melyon ser me hesabên û eva 11 roj e gedmê me seyayê de li sira Salyoyê Salyo Iraq navekir. Ma Iraq neyarî me ya. Ê bila eva harîkariya me bikit. Midûrê me yê ziraetê, midûrê me yê herêmê ma pisyarekê li me nakit bête dev vê alemê bêjt babo ev siyara heşîmet ev sayeqet bin vi totiyayî ve paldayî şari'ek me yê deweliyê qet'e kirî. Ma bi rojekê bi dua naçê bide ve. Kiriya seyarê me ya girtî par bi du melyon û 500 a, bi du melyon û 300 a û ev sala jî me ya girtî bi du melyon a melyon û nîv a xalî nakin. Ya bûye xezin. Yê seyarê de û bîne sirayê Iraq a. Ê bi Iraq bo me na xalî kir. Bila eva xalî bikin. Xalî bikin. Harîkariyê bikin. Eger wez'ê wisa bî çend sal ê dî hîn Xwe dema sala ya saleke dî em kevin. Sala nîvek dê kevin. Nakin. Nakin. Neşên. Neşên. Eva çar sala pare me nîne. Çar dê. Pazdê. Şazdê eve hevleye vê gavê Iraq û el hinde menteqe para wez'et ket. El cunûbi we dibêjin. Min nedîtiye îdaet bêjin manê para wez'e. Bo çima em? Em ji herêmek in, em ji dewletek in, em ji îqlîmek in. Harîkariya me bikin, em hawara xwe digihîna serokê hikûmetê Nêçîrvan Barzanî harîkariyê bo me bikin. Hîn bo çî naçin germê xwe ji derve firoşin mesela? Ma ji derve jî naçî bi dava va hizê dewelî na. Dewlet wê di pêşiya me de. Hove Îran e belkî Îran qebûl neket. Em aydê Iraqê ne Iraq belkî qebûl neket em bibin. Baş e yanî heger hikûmet harî we bike tîn dê bene ji derve? Ji derve dê bide me bi 100 hezaran em 200 hezar. Bo çi em dê bine ji derve? Kiriya serê pitir e û dê dê nîv heqiş me stînê. Em dewlet em ê bo Iraqê dikin. Em madem em Iraq in bila gel Iraqê harîkariya me bikin gelmê me xalî bikin. Sara Iraqê. Xwedê me divê germê me selim kit. Me divê tes'îrê durist bit. Parê me bi duristî bidin me. Ne heft sala herê şima 12 dînara biditî. A heft sala 12 dînara îdarê me pê nabit. Em bila bêjin me betal kin em ê dî nakin ne lazim e. Hindî ev ê diye gelm û ceh e. Gelm û ceh serê hemî tiştî ye. Serê pezî ye, yê fêqî ye, yê pîvazê ye, yê xoxê ye. Genim heke neyê dê bite xela li cihê mirovî. Heta çi bo me bi teyarê bînt û bo me bi teyarê bînt ma bo çi yekê têra min e tecî nabit. Bo çi yekê xişika min embara min tecî genim nabit. Eva tişte em hema ketê va tişta nizanin. Di geşta me de bû nava meydan û zeviyên Başûrê Kurdistanê di wan rûberên berfireh yên berhemînana genimî de pirsgirêka ji hemûyan alûztir û nexweştir li berdem berhemînana genimî û li berdem wireyî û twana û şiyanên cotyaran. Ev pirse bû di her salekê de wergirtina genimê cotyaran li ber derê sayluyan bi biryara hikûmeta Bexda gîro dibît. Bi vê yekê zerer vi cotyaran dikevît. Boçî ev sale ji gelek salên din wergirtina genimî gîro bû. Aborînas bo vê yekê çi dibêjin? Pirsgirêkeke di nêvbera Hewlêr û Bexda siyasî ye yan aborî ye? Heta sala 2015 jî ev plana hate tesdîqkirin anî plana ziraê di rêka wekî gotî di kompaniyê di mihafza re anî di parêzgeha çû Bexda pesend kir. Ve sala 2015 were ku em şên bijîn sala dîtir her wisa Encûmenê Wezîranê Iraqê ya Federal mayê xwe tê kir ku sîh sadê rêja Genmê cotyarên herêmê neyête wergirtin. Ev sal e ev biryara 117 sadê bû ji bûdcê dabû. Sal sal e tê wekî gotî givaştinên wa zêde dikir. Berhemênina genmî li Herêma Kurdistanê roj bi rojê beref wekî gotî baştir e. Bes bes tête sinordan ji layê wekî gotî Encûmenê Wezîranê Iraqê ve Wezareta Bazirganiya Iraqê bibe. Ku ew in kiryara vî genmî. Di wî babetî em daxwazê dikeyn ji Wezareta Bazirganiya Herêmê digel Wezareta Çandinê hema hemengiyeka baş digel Wezaretê Diyet Iraqê bin da ew jî wekî cotyarêt me neêne girêdan bi resîdî be anku rêja wa bête wekî gotî tehdîdkirin an ew wekî wa bête dî planê bête wergirtin çiku ew wekî weke ev sal e ev rêja bo me hatî bo parêzgeha Dûkê Danay em şên bêjin rêja 51 sedê germê cotyara dête wergirtin, 49 sedê yê di parêzgeha Duhokê nayête wergirtin. Belê, belê, belê pitir e ji vê hesabê. Ev e jî givaştinê wezareta Wezareta Bazirganî û ya Çandinê û her gora Encûmenê Wezîranê di Iraqê ser Herêma Kurdistanê ku roj bi rojê ev givaştine zêdetir lê tên. Eger Bexdaya baweriyê ba, ev e çend sal e ev halete dubare nedibû. Ev e sala 2009ê, 2010ê, 12 hesab ev tiştê di min xwendîn heta nûke ev halete ye dubare bît. Dubarebûna haletekî mana wê ev e dê ev e berdewamî hebîtin. Lewa divê tu li vê nuqtê em bi xwe lê bigerîn. Ka çi hel heye em xwe ji vê xilas bikin. Hemahengî li dîv axîr axaftina Wezîrê Kiştûkalê ku min guhê xwe daye gotî mişkîla Bexda digel me ew e dibijîn hîn xete dixwe zî pêşkeşî me nakin. Texîr dibîtin. Li dîv axiftina Wezîrê Kiştûkalê dibîjîtin, salane em xeta xwe bi şiklekê mureteb pêşkêş dikin. Mana wê ev e hêcetek ya li vê rê heyî û ew pitir dibînin ev e ev e ne mişkîleka aborî ye, mişkîleka siyasî ye. Mana wê ew e di berdewamî hebîtin. Piştî ev rêje hatiye yanî ku gotî hejmarkirin bo Herêma Kurdistanê ku 442 hezar tan êkser kombûnek li dîwana Wezareta Kiştûkal hate encamdan wekî gotî bi amadebûna Wezîrê Kiştûkalî û Rêveberê Giştiyê bi Serok Wezaretê ve û Rêveberê Giştiyê Temî Parêzgeha û her wisa Nînerê Wezareta Bazirganî û. û wekî gotî rêveberê kompanya bazirganî Hevlêr û Duhok û Silêmanî amade bûn. Ev babete teqrîben şazdeh pênc ev biryara hatibû danan şilayê wa be. 21 pênc ev biryare 21 pênc me ev kombûne kir. 25 pênc navê cotyara bi CD hatine rewanekirin yê Hevlêr û Duhok û Silêmanî bo Bexda bo pesendkirinê. Piştîngê 30 pênc ew hatine agahdarkirin ku wekî gotî ev CD Hindek wekî gotî xeletiyê teknîkî di eve jî hate çareserkirin û em ê li hîviya ev CD'ye bigehte me dê înşallah het rojê de an roja piştîngî de piştî tomarkirina van navê di van cotyara li DVCD bo sîstemkirina wî li kompûterî dê germê cotyara ête wergirtin. Anku biryar biryara Bexda ye, pêdivî ev CD'ye bigehte me, çiku di wê de ev rêjeyê hatîne tehdîdkirin her cotyarekî dê çend germê xwîn te ser. Em gehiştin wê encamê ku divê em êklayî bibin digel Bexda li ser pirsa genimî. Ji ber ku di berdewam de ev pirse maye aloz û çareserî nehatiye kirin. Ev gotinên şareza û bisporan in, gotinên cotyaran bixwe ne. Ji ber vê yekê di bernamê îro yê abor de em ê hewl bidin baştirîn rêya çareserî û cihguhorkê biryara di dest Bexda de bo dirustkirina dahatê genimî li Başûrê Kurdistanê bo hewa aşkera bikin. Beriya ku em bi hîratî biçin li ser çareseriyan birawestin, bi gotinên aborînasan çi çareseriyek ji hemûyan girintîtir e û baştir e û bileztir e eger li vî welatî bihête berdestgirtin heta ku genim bibîte dahat bêyî mandûbûneke zêdetir ji ya niha heyî. Dê bo cotiyarî geleka bi zehmet bîtin ew bişetin bi xwe bazarekî peyda ketin. Çunku kulfeka zor pê dibît. Bîtin ew neşet heqê wê întajê ku kirî der bîxîtin heta li bazarê dikevît. Ev e şûla hikûmetê ye. Bes ez xwe dibînim lêgeriyan li bazarê bi tenê bes nîne. Rast e dê bazarî peyda key bes ew çareseriyê dî ev ê di me behs kirîn ew jî vê dibihêt gel bin. Def min berhemekî wekî berhemêt genim ku berhemekî serekî ye yê xwarinê li hemî dinyayê. Divêtin destpêka genim tête çandinê planeka dirist hebîtin. Cotyarî agehdar bîtin ku dişê çend genimî întac ketin. Welat muhtacî çend genim e xîlal wê salê de. Adeta dibêjîtin divêt ew berhemê tête kirin mawê wê ji du heyva kêmtir nebît, ji salekê pitir nebîtin mawê rakirina wî. Kogehê di baş bihên damezrandin. Eger hat û salekê berhem zêde bû bizanin dê li kî re helgirin. Kargehê di baş hebin bo berhemhênana van. Ji ber ku eger hat û kargeh hatine danan ew berhemê li cotyar diketin dê neqil bît bo sînaetê li wê rê dihête berhemînan û dê berhemê me pitir navxweyî bîtin û her welatekê jî divêt asayîşa xwarinê hebîtin an iqtisadeka baş hebîtin derece êk vêtin xwe xilas ketin ij înana berhemêt xwarinê taybetî ij derve. Anku di encamê şîkariya xwe ya aborî ya vê hefteyê li ser dirustkirina dahatê genimî û kêşeyên helawîstiyên di nêvbera Hewlêr û Bexda de em gehiştin van encaman. Ji sertîkê şîkariya digel cotyaran, berpirsan û aborînasan divê ev xalên li xwarê bihêne girtin weke cihgork bi biryara Bexda anku heta ku em careke din pêdivî bi Bexda nebin. Yek ji wan, heta ku biryar di destê Bexda de be divê hemahengiyeke temam di nêvbera Wezareta Kiştûkal ya Kurdistanê û Wezareta Kiştûkal ya Iraqê bihê diyarkirin. Heta ku rêjeya wergirtina genimî bo her werzekî beriya berhemînana wî bihête ragihandin. Di duwem, eger me nexwast biryar di dest Bexda de bît, divê rêkxistina zeviyên çandinê bo genimî û mifa wergirtin bo berhemên din, Bo zêdetir ji yek berhem di salekê de em bizanin rêkxistin bikin. Dana erdê kiştûkalî bi rûberên gelekên mezin û berfireh bi çend kompanyayekan eger yên taybetmend bin bi biwarê berhemînana genimî û berobûmê kiştûkalî bi pileyek eger ev kompanya yê dixwemalî bin. Heta ku parê wan bi herwe û bi zêderûyiya parey neçite dervey welatî. Çawaniya firotina germê zêde ji Herêma Kurdistanê eger ji pêdiviya bazarên Êraqê pêhtir hate berhemînan. Hindek rênmayên taybet divê hikûmet piştgîriya cotyaran di wan rênmayan de biket. Heta ku cotyar xwe li ser pêt xwe bigirin û genim jî li Kurdistanê bazarê xwe bibînîn. Aborînas û şareza dibêjin maf dihête standin nahête dan. Her sal werzê dirîna genimî ji çandina wê heta barkirina wê li ser vî erdî cotyar li başûrê Kurdistanê mandî dibin. Vî genimî dikene di nava sayloyan de û destê xwe dirêj dikin û çavê xwe li ser rêya Bexda dihêlin heta ku mafê wan dihête dan. Belê ew dibêjin weke şareza bispor baştir e em mafê xwe bistînin. Eger em nikarin parê xwe ji Bexda wergirin em dikarin Li ser vî erdî ku ji zikê wî em genimî dertînin, kargehan dirust bikin cihgorkê van sayloyan ku pir bûne ji genimî kargehên xwe pir kin û berhemên din ji genimî dirust kin heta ku bazarekî bo vî genimî em bêxîne ber dest û parê cotyarê xwe girêntî bikin. Ev baştirîn rêk e ku parê cotyarî û genimî û asayîşa xwe xwarinê li vî welatî girêntî kin ji ber ku em ê li ser deriyên serxwebûnê ta abûreke din erşad bin.